Li aliyekî din Kurdên li Norwêcê bi hevkariya Meclisa Rêveberiya Xweser û ENKS'ê şahiyek ji bo pîrozkirina Yekîtiya Kurdan û Cejna Qurbanê li dar xistin. Şahiyê li bajarê Oslo yê Norwêcê li dar ket. Di şahiyê de û piştî deqeyeke rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan, sirûda neteweyî ya Kurdî ya Ey Reqîb hate gotin. Paşê ji aliyê Komîteya Amadekar a Şahiyê ve axaftin hatin kirin û Cejna Qurbanê her wiha Yekîtiya Kurdî hate pîrozkirin. Piştî axaftinan hunermendan berhemên xwe pêşkêş kirin. Kurdên ji bajarên cuda yên Rojavayê Kurdistan û hejmareke Kurdistaniyên li Ewropayê jî beşdarî wê şahiyê bûn û kêfxweşiya xwe bi herdu boneyan anîn ziman.